Cil û bergê Kurdî jin tên gişkî bîna gotî minasebên ha nêje keras xeftana dibin, şalê berê dibin, mode jî ketê brokale jî xeftana çêdikin ji sebebê minasebî Îda Newrozê. Û Îdê Newrozê jî îsal ez dihesim ne ku milet dibê wele kêmasiya xwe na wellehî ji ber ku seba rojiyê ti tesîra xwe tune rojeke a Kurdan e ji me re yanî alem gişkî her kesî bîna gotî germ e û taxa cilê Kurdî çêdike û haziriya xwe dikin ku pê herne Îdê yanî. Ez hîro hatime ji bo Newrozê em cil û bergên xwe yê Kurdî bikirin. Ji bo em ji xwe ji Newrozê re amade dikin. Eyn hîsal Newroza me ketiye em bê Remezanê ye lê ti pirsgirêk tune ji ber ku roja Newrozê rojeke tenê ye. Ew jî rojeke ji bo me Kurdan e. Em hez dikin bi cil û bergên xwe yê Kurdî derkevin. Ji ber ku Newroz ji bo me sembol e, ji bo me tiştekî pirî girîng e. Hazretê Newrozê em niha dikine ez jî hatime ji qîzê xwe re cilê Newrozê dikime. Îdê Newroz hîsal kete rojê û dîsa jî milet hazretê xwe jê re dike yanî roke sale derbeke va miletî me yê Kurd qîz û keçê me û jin li hêvê vê royê ne. Tevî î rojiyê bigire wê rojiya xwe bigire î bi xwe jî wê bes Newroza xwe pîroz bikin ew li kêş be ew li nêv daran be bi şe'r û bi kitan û bi meles û û bi cilê kurdî bi keras xeftan niha miletî me vegeriya dîsa xercê berê qutikê berê xerc ê xasiyê me hebûn ê xasi xasiyê me hebûn kin bûn niha milet vegeriya wê dewrê leno Newroz bi cil û bergê kurdî nas dibe.